Dayê Hediye dema li Diyarbekir hûn li mehela Qorê bûn. Kerem ki mesela dergûşa min bibêj. He, mesela dergûşa te. Erê. Lawê min tu hatî dinyayê bavê te hebkî ji kar re qels bû, karê dewamî nikaribû bikira. Yanî baba egît bû, bi gef û goşt bû, te vedî dikir tu lê binerî. Feqet karê girêdayî ku desta biketa jî nikaribû, digot nikarim, gerek karê serbest be. Êja carna bi dest diket, carna bi dest nediket, feqîriya dinyayê hebû. Û rehmetî dengbêj bû jî, kilam milam digotin. Kilam milam digot, xelkê dibir mala xwe pê kilam milam digotin kêfa wan jêr dihat û ew jî ji kar re ê biçûkê bira bû, kar malê zor nekiribû. Werê a kêmkar bû. Kêmkar bû, ê meriv kêmkar be jî naqisiya meriv çêdibe kêmaniyê meriv tabî. Digotin Mehmûdê Hesenê Evdikirîm dengbêj ji bira wer ji me re kilam a bêje. Erê erê, werê bû. Rast. Îja ma neysa sêdekî min ê ku hebûn zaten hebû îja ev ender ew Xwedê Teala da ha dinyayê dergûşa wî tune bû. Dergûşa wî tune bû. Îja em ê çawa bikin? Em jî ziyareta me heye, ziyareta Siltan Şêxmûs heye, em aydê wê ne. Em derin ziyaretê salê û min jî got wellehînê em ê herin ziyaretê. Kam çawa bikin? Hinkî perê me tiştkî heye destê me de. Got wele yekî gundiyê me heye, got kar li balê hene. Got bira karê ji me re bikir, karê xwe şerjê ke û bigiro û ji me re bîn ziyaretê. Rabû wî jî wer kir. Wî jî karê kar ser zê dike û digiro. Eyarî wî ji xwe re tîne. Ser û piyî wî ji xwe re tîne. Cegera wî ji xwe re tîne. Qefesa werê ji me re anî rehma Xwedê li gora wan bana çûne mala Heq. Ji me re anî ziyaretê. Em jî çû ziyaretê. Em aydê ew ê ziyareta jî maşallah em jê hez dikin Siltanê Kulî Ewliya ye. Em çûn ziyaretê. Lawkê min heza bi çavê em axirê bi çûçike. Em rûya çûn, gava em çûn ziyaretê, îcarê ava wê, niza wê çaxa çawa bû, kanî manî ne baş dikirin, niza tune bûn kêm bûn, nêzî cehdê hinek av hebû me çû îcar ji wira dianî. Zarokê te birê Mêdî, xwa min Gulperî, birê min Hukmedîn û ez hebû. Erê. Hîn Gulbihar û Qutbedîn çênebû. Ne. Neyse, me lê xist em çûm, ez çûm avê niza bi çi tînim wele min ava xwe helgirt anî, îca hîn em nagîn ciyê xwe yanî ba ziyaretê, ba malkê xwe ku me danîne, berê dar mar bû her kil cîkî datanîn pir xweş bû. Wiha dikan mikan tune bûn. Me rabû îja ez hatim di nav xirbenin he wa xirben birben e berê nisa asasê çi bû. Ez jî di nav xirba re hatim min dît tiştek li erdê biriqî min rahiştê hingulîskike wiha mehiya ye qaşa wê jî tokme ye qaşa wê jê ye. Min rahiştê sivik e. Min jî got vêya me te re çi ye ne baş e. Min got vir û min avêt. Min avêt dîs min got hema ez ê bibim ama wê çi pê bê. Wê hingulîska girt anî û ez hatim neyse me dixwar marina xwe çêkir birinc girara xwe birinca xwe goştê xwe me çêkir me ma ê ji ê ku Xwedê ki qismet kir yekî hat tev de me xwar û yana me dixwar û ê dimayî me dianî mal jî ji xwe re. Neyse em hatin malê ma me ziyaretiya xwe kir tewaf kir û em hatin malê. Em hatin malê, min dî carkê îja mê ça got min got yadê min got ha em jî hatine ba camî ja. Min got yadê hela vê hingulîska hela qe bibe hela qe zêr e ne zêr e wek zêr e hema. Rehmetiya Pîram Zacîre. He, min got hela bibe ma ciya min pir ji me re baş bû ê derebenê ma nikaribû dewamî ji wê jî şîr mîr ji xwe re difirot pîrekik jê hatîbû bi kêr hatîbû. E, wekî din pir ji me re baş bû, lê dergûşî ne me nekirîbû ji ender re. Lê xiz îcarê ciya min bir dere ba seraf, seraf lê dinêre, awa dinêre, awa dinêre, dibê vir davê. Ev ya çi ye me te rê niza çi ye, çi ye ji te. Ciya min dibê hingulîska min bibîne. Bîne. Ku ne zêr be jî çi dibe birav be, paxir be jî tu bîne hingulîska min gerek tu bînî. Ji ber nake der, digere hingulîska wê tîne, dibê wele vay zêr e, heya ku niza çend eyar bû jî bîra. Dibê min gotiye qey ne zêr e, way zêr e. Ê dibê temam wê çaxa îja anî perê wê me jender re bi dergûşê da, me toşek moşeka wî çê kir, me ji te re yanî lo. Û wele wê çaxa Xwedê Teala delîlê min diheyra ye. Ku meriv ji bo Xwedê be, Xwedê ji bo meriv e, dayî meriv perîşan nake. Feqîrî ne eyb e, lê gerek qineta meriv hebe. Û gerek yanî meriv awa xwe bi cî bîne, yanî meriv emiyeta xwe bîne. Bi Rebê alemê meriv zane wî dana, wî me daye û qismet ew dişîne, hevkî sebeb jêr çêdibe tabî, heqlî ye. Xwedê pêxember. Ji mehela Qorê îja hûn hatin kîja mehelê? Mehela Qorê? He, hûn hatin mehela Dêrikê, hûn hatin ku? Ya mehela Birkiya? Mehela Qorê me hatin mehela Birkiya. Li wir îja Gulbihar çêbû? He, li wir Xwedê Gulbihar da, hat dinyayê. Di dû te re bû. Hûn di xaniyê rehmetiya pê me Hecî Evdo de bûn. He, erê. Ew jî çû. Îja hûn hatin mehela Dêrik ya ber cezaevî. He, em hatin cezaevî. Ber girtîgehê li wir jî xaniyê xalê Dawo de hûn kirêçî bûn, Qutbedîn hat dinyayê. Xaniyê Ehmedê bû. Ê Ehmedê, Ehmedê. Ê Ehmedê bû. Wê çaxa Qutbedîn çaxa berî Qutbedîn jî tedî felaket hat serê min. Wexta min bû jî, niza keçik bû, çawa bû min anîn xestê. Himşîre mîmşîrê ecemî bûn, xam bûn. Gorma min jî nezan bû, dergûşa min xwar bû. Bûy hawî dergûş bi eziyetê. Min jî perîşan kirin. Bi eziyetê jî ew bebeka jî birîndar mirîndar kir enîşk mirîşkê xwe dixistin ser dilê me bûye hawî ew jî çû ew ya çû îcarê gowayê ji wan gotin çimkî ceyran meyranê giş dabûn canê min min pûç kûribûn û û qarîna min yanî bibûna min ê bi qarîn kira ji ber wezeta canê xwe îca goha min şîra go min dî gotin go ya şiyor dengê wan hat min. Goya şiyo rema yaralî bêkêrî wî hemşîre bebek bi ew kiribûn perçiqandibûn çawa kiribûn nizam goya şiyo yaralî dengê wan hat min hema min nikaribû serê min pê ve cîkî min nediliviya ev pûç bûbû ma damar nemabû na û îca wî ha hingî bûye eziyeta û îca rabû niza çawa kirin min dê hat got bacim got wele bebegin öldî. Ê min got zaten ben ölüyorum. Bebegim öldü ne yapayım? Daha min negot ka çima hûn nadin me vir di wê de kesî jî negot kanî. Cewab şandin ji bavê te gotibû em ê emeliyat bikin gotibû na emeliyat nekin. Emeliyat nekin eziyet dan min. Bebek jî bi çi hawê wê eziyetê ew jî eger çû eg mir eg ma da hinka çawa kirin ez nizanim. Û ez jî ez sê meha ser derska piştê ez nikaribûm ceyranê min pûç kiribû. Îranê min pûç kiribû damar di nediriviya. Ji zimanê min pê ve. E. Îca di du wê re ma Xudbedîn Xwedê da. Xelk tirsiya digot vêya talûke ye. Kes newêribû pîrîk jî newêribûn bata ba min. Newêribûn birana xestê jî. Wele jinikik hebû çûye na mala Heq zaten rehma Xwedê lê be xatika Zeko. Hat ba min. Ew Pir ji ku bû? ditirsiya. Ji ku bû ew? He? Xalka Zeko ji ku bû? Çiyayî bû xelkê ku bûn ez nizanim. Mehela Dêrik ya Dêrik mêrikî bûn lo. Mehela wan bû. O îca rabû wer hasilî hat ba min jî bi tirs hat. Digot vêya talûke ye te dî. Hat ba min û Rebê alemê Qutbedîn gava da Te dî ji xwe te ewladê min î ez ê rabim. Xatka Zeko pîrik bû zanibû. Ez raba ma wek ê qediriye ku rabû bebekê wê navka wî jê qetiya bebekê wê saxlem bû jîn canê wî germ bû mir. Ê yanî ê min jî werivaya me nizanibû ku ez ê rabûma Xatka Zeko got wey wî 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 neşt ez rabim. Erê ez Zarokê min hebûn jî em nezan bûn, min çi zanibû pîrkanî çawa ye. Neşte rabim, werhasilî min dî got lawko mizgîn bi te ve, Qutbedîn bû qey û anî were pêça din belkî me tiştik nedayî jî, hema wanî bû. Û îca sar serma bû û zivistan bû ha, zivistan bû ardû jî niza çûn ardû li bavê te li ku a çawa peyde kir anî. Me qalik malik dişewitandin. Ji dîrexanê qalik dianîn. Ey dîrexanê qalik dianîn. Za bi çavê nik ardû anî axirê ji min re. Yanî eziyet lo sar serma û bûz. Bûzê davêt eyla hundir. Bûza, bûza ew ê berfê awa li. Zivistana Diyarbekir jî wan dema zêde zêde Pir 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 ew bû. Xwedê Teala rabû ew jî hat rehmê. Xwedê Teala ew qedan. Îja di dûr re jî dîse keçike heşt mehî zate. Ew jî derb lê ketibû. Ez zanim derb lê ketibû tevî. Derb lê ketibû li serê wê ketibû heşt mehî ew mir di zikê min dimir. Ew ya jî ew jî çû. Welo dinya wiha hatiye wê wiha here şikir elhemdulillah ya Rebbî Xwedê me ji îman û Quranê neke û viya navê ew ê zaten. Tamam.